Baş ez dikim ji vê pirtûkê bixwînim, pirtûka Pendên Kurdî. Sal 2014 de min çap kir, ji devê pîr û kala da ser hevdu û canik û camêra ji xwe alîkarî gelekî hebû ji miletê me û ê derdora me ji hev didan û didan me. Yek jê dibêj Kurd dibêjin dil divê lê hêz jî divê. Dil divê lê hêz jî divê. Dil dixwaze lê xwestin tenê nabe. Yanî xweziya Dest nagihê cotê kesiya. Xweziya çê nabe. Dil divê erê ê li gorî ev xwestina dil divê hêzek jî hebe vê xwestekê, vê daxwazê bigihîne serî, bigihîne serî. Dêmek hêz jî gelkî gerek e. Ev gotina dil divê. Dil divê di vê pendê de tê bi wateya dil dixwaze. Ne bi wateya divêk tu wa bike. Divêk tu wa bike. Ew divêk tu wa bike demek tu neçar e divêk tu vî karî bike lê a dil divê ev ya dil dixwaze. Ev li gorî hevokê tê naskirin. Ya din Kurd dibêjin dinya mîna sîka darê ji kesî re namîne êvarî. Dinya mîna sîka darê ji kesî re namîne êvarê. Sîka darê çima namîn êvarê? Ji ber ku ro hiltê yan diçe ava, bibûrin ro diçe ava, sîk namîne. Ne? Ev jî dinya ji mirov re namîne. Carna ê li jor tê jêr, ê li jêr diri jor, çerxa felekê yî. Û mirov jî sax namîne, bi xwe diri mîna sîka darê, ew jî mirov jî namîne û ji kesî re namîne, yanî ji kesî re nebê sitemkarî ji kesî re bimîne, zordarî ji kesî re bimîne. Pêvî me wek em ne ji sitemkara bin û ne ji zordara bin. Ya din Kurd bêjin dawet li malê ye, dahol li çolê ye. E çima? Yani ki dawet li malê be gerek dahol jî li malê be, ne dahol li çolê be. Yani tiştê gi ne girêdayîne bi hev. Tiştê gi bêwate. Tiştê ku gerek li cem hev bin û gerek li cîkî bin, ne li cem hev in, ne li cîkî ne. Wek tu di babetekê, di mijarekê de biaxivî û yek bê wê berê te bibiguhere wê bibe dawiya cîhanê. Çê nabe. Xweş nabe. Ya din Kurd dibêjin deftera rovî ye bê hêvî ye. Deftera rovî ye bê hêvî ye. Defter jî gotinek kurdî resen e. Ev di belgên Sasaniya de ew împeratoriya kurdî defter. Îja kurda ji wan heyî ne gotinek kurdî ye. Çi kirin? Kirin pelwîs. Pelwîs. Nas karim bêm defter jî. Ji ber ku gotinek kurdî ye resen e. Deftera rovî ye bê hêvî ye. Çima? Ji ber ku rovî, rovî bêbext e, li a xwe digere, ti hêvî deftera wî tune. Ev tê ser kesê ku wek rovî bin. Wek rovî bin, kenî bin, bêbext bin, bawerî bi wan nabe. Ev ji bo wilo dibêje deftera rovî ye bê hêvî ye. Ev ev bû. A din. Kurd dibêjin di gel dizan de neçe kozan de. Koz, koz çi? Koz, koza peze a biçûçik û xanîkekî gelekî biçûçik e. Tu di gel wan de, di gel diza de tu her kozê ê de tu belkî her kozê ji bo tu berxika bijimêrê, belkî ji bo tu pez êm bide, berxika êm bide, li tiştekî bigere ê diz wê bidize. Yanî bawerî pê nayê. Ji ber ku tu bû hevalê diza, hevalê diza dibin diz. Yani ne diz ne dizek bi jî dibi dizek. Ber vî awî hay me re ji me re hev divê hawî. Ya din Kurd dibêjin dar çiqasî dirêj be nagihêje esman. Dar çiqasî dirêj be nagihêje ezman, ezman gelekî li jor e. Dar divê ku mirov, ev tê ser mirova bêtir, dar bi xwe nagihê ezman. Xuya ye yan tiştê xwezayî, tiştê xwezayî tu dar nabe bigihê ezmana, çênabe. Ev dirêjbûna yê tin. Bela 10 mitro, 20 mitro, 30, 40, 50 mitro wekî din nagihêje. Ev bi rengê xwezayî em bêjin. Lê bi rengê mirova Dibêjî yek ku poz bilind be, dikare vê bê hayî jêr bê, bê dar çiqasî bilind be nagihêje esman. Yanî gelkî xwe wilo mezin nebîn. Xwe pozbilind nebîn, kes negihaye esman. Dikar li ser veya dikar li ser mirova bêj. Kam bêjin bê a din çi tê dey. Kurd dibêjin dinya aşê mirinê ye. Her kes arvanê xwe lêke. Dinya aşê mirinê yî. Ana ne mirin ba me lê karîbû bi rengek din şîrove kiriba. Lê divê dinya aşê mirinê ye. Her kes arvanê xwe lêke. Kes dê me kes ji mirinê felat nabe, serfiraz nabe, azad nabe. Mirin li pêşiya her derî ye. Mîna dibêjin berfa spî û mirin li ber her derî yan li ber deriyê her kesî ev jî heye. Ya din kurd dibêjin dijminê bava nabin dostên lawa. Dijminê bava nabin dostên lawa. Wê çawa dijminê bava bibe dostê lawa? Çênabe. Dijminê bavê te yê wê dijminê te bijî û wê dijminê zarowên te bijî û wê dijminê neviyên te bijî. Bawerî ji xwe bi dijmin nayê, dijmin her dimîne dijmin. Evana dikar belkî li ser rewşek civakî ew hatî gotin û belkî li ser rewşek netewî. Êm em bi rewş bi rengek netewî em em ji xwe li ber dikevin. Dijminê bavan nabin dostê lawan. Demek divê baweriya me re bi wan neyê. Û bawerî hat, bi wan hat, te bi wan kir, demek çi bi serê te dibê, di mafê te de yî. Ev bûn îro wilo çend pend bi şîrovekirin, hûn jî karibin pendna binivîsînin dokument, dokument, hûn karin şîrove bikin, çîroka pendekê li cem we be, serpêhatiyek hebe, hûn binivîsînin wê gelekî baş be û spas ji we re. Her hebin. Belê. Ka Ka maf Sîno êvar baş te re serçavên bija bijar ev Facebooka me heye ew navê Elî Koloyî bi her du zimana bi kurdî û erebî min nivîsandiye. Elî e min nivîsandî ha e Elî Elî Kolo Îvan Hiso êvar baş. Selam Ebdo ser çava û ka ez hinek ji Efrînê binivîsim. Bê binivîsîn, binivîsîn. Kamav Sîno binivîsîn. Lotos êvar baş ser çavêm. Zeyneb Mihemed êvar baş te re jî û spas Lotos. Ka werin, werin, fermo kin. Ez ê binerim bê ka çi nivîsandine li ser TikTok, ka çi. Hemîd Sîno bavê yaran ez ê ji dawî dibixwînim. Peyalek em ê her kes jê vexwin. Rast, mirin. Peyalek em ê her kes jê vexwin. Durist, rast e. Zusammenfassung, Êşîna pêşmergekan di Kurdistan de li ser Millet re reş. Zusammenfassung, Her ro ez te re dibêjim ka te çi nivîsandî. Belê Hemîd Sîno rast. Ji xwe min got, got ser ew kesê pozbilind hûn nagên ezman hûn çima çima wa dikin? Omer serçava Omer xwe nebîn serçavê min Hemîd. Çima xwe dibînên ji bo çi? Wa em ê giş bimirin wa xelas ya be. Ya walla ez û niza çi û. Ev ev gotinê ne ne dirêj in. Ne dirêj in. Mustafa Mensûr nivîsandî, Ger dijminên çê kirasa li xwe ki dijminê dijmên dijmin dijmin dimîne. Hesen Toran serçava. Dibêje, bêj, dibê çi Hemîd, çi pend heyî, dibê çi? Lotos, kanî grûpa we tu û Zeynep kanîn hûn? Ar ji kesê belengaz re bar e. Ar ji kesê belengaz re bar e. Ka ji me şîrove bik. Ji ber ku nizane nizane tevdîr bike, nizane bi rêk û pêk bibe vî arî, nizane bi kar bîne, ji ber wilo ye. Ez wilo gotinê we ji hev dûr dixwînim. Çilo tê çilo tê xwendin ar ji kesê belengaz re bar e. Yani ana ez nas di a di pirtûkê jî de heye dibê berxê ser kozê ew bar wiya bareke. Bibûre pir hene li ser Facebookê bi navê Elî Kolo. Erê ya bijarte û Efrîqî hene, ez lê dixim Efrîqî derdikevin. Ez ji birê xwe re bêjim. Man tu li YouTube eynê ev navê min ê ê YouTube wek wê li Facebook wek wê. Û ez ahwilo rûniştî min nizanim ez ahwilo rûniştî min nizanim li ku dinerim. Ev wêna min jî. Newlo Lotos Kamav Sîno Ka dar dikevê lê bervî ku de. Gava mirov li benda tiştekî ne belî ne bellî be. Ka dar ka ka dar dikevê lê bervî li bervî ku be. Gava mirov li benda tiştekî ne bellî be. Hatiye pênaskirin şeref û mebest ev ê. Ha ho tu dibê ar yanî ar ar ne ji ber ku ar gotin ar ara ana ereb bi cî tînin ha vîr ha wî hatî min got qey ser agir dibêje. Ana wek Hemîd nivîsandî ar ev gotina ji me heye erebî ye Ereb bi cî tînin li rewşa a tersî namûsê, ew ji mîdîya stendine, ratorya mîdî kurdî, ew ji namûsê re digotin ar, ev ya 100% dibêjim, ereba stendiyê û ja wê eynê bi cî tînin a kirine e û bi rengê tersî wê bi cî anîne. Gotinek Gotinek kam haftedanî gotinek dila bihareke dila. Ew ez zanim gotina xweş bihara dila ye. Gotina xweş bihara dila ye. Bêguman rast e her gotinek her gotinek mêdî ye. Belê. Êm got qeyd ar bi rengê agir hatiye. Lê ar gotinek kurdî resen û karin bînin yanî kar bêje ar ar Namûs. Ar, namûs. Namûs jî kurdî, ar, namûs. Ara, a, mîdî, kurdî. Vê gotinê ji bîr nekin. Vê hay ji ber ku gelek, gelek xelek min çêkirine bi Doktor Mehdî Kakaî re li ser gotinên kurdî ê ku ereba birine hûn karin, hûn karin lê vegerin heger bixwazin. Bixwazin. Buharek, buhareke gula ne dil. Aha buharek. Buhareke gula. Buhareke dilay. Wilo e yan erê yan herê. Ez anha ez ez li bende me ku ge ge ne bi rengê ê her car ez çê dikim ku ez li bende me ha belkî çê nebe. Ku vîdyekê bi jêder jêder li ser Selaheddînê Eyyûbî biraziyê Şêrgo. Ji ber ku xuyayî di demê dawî de ereb û tirk wî ber xwe dikişînin. Yanî ta ku ta ku tuxmê Kurda dixwazin bidizin. Neslê Kurda dixwazin bidizin. Ev çi? Ma hûn giyan vê astê jî. Em tevî min digot heta vê kêlîkê min nedixwest ez ti vîdye çêkim. Ji ber ku Selaheddîn li cem e yanî wek tu avê tibê av av û goştê gayê li ber çavayê Kurd û hew ne gerek em gelekî tê de biaxivin. Lê gavak derket ji vana dibe Terahoyê Urubî û ê din dibe Selahedîn Tirkçe û niza Mirkçe ev tiştê ev çî ve ya? Weyla. Hûn ram neslê xelkê bidizin. Ja ez li bende mûro bi rengek awarte xweşik karsazî. Karsaz hûn zan çî? Kar, karsazî. Karsazî profesyonel. Gok çê bibû tiştekî gelekî baş be. Û çê nebû ez nizanim ez çêkim çê nekim ez nizanim ji xwe kamê bina bê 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 xwedê çi dike. Wê tiştekî gelekî balkêş be. Selaheddînê Eyyûbî yani dewletek mezin ava kiriye. Ev Misrî Misrî û gava dibên dada Misrî heya ana gotinên Kurdî di nav gotinê wan de hene, Şamî, gelek gelek gotinê Kurdî di nav cem wan hene, xelkê sahil yan beravî. Ev ji dema Selaheddînê ne ji demê gelkî dûr in jî hat ji ber ku Kurd berê Mîdî û Xorî wan Mîtanî gihaştine Urdunê jî. Lê ev gotinên kurdî ê ta giniha kişiyane li van deverên din Misir û heya Hindirê Şamê jî ev ji dema Selaheddîn el Eyûbî de yî. Îja hûn ê rabin ela we welat bir, tu we welat dagîr kiriye. Dîroka me hûn didizin. Awazên me hûn didizin. Stranên me hûn didizin. We heya tiştê bin erdê hemû dizîn. Û ja hûn ê hûn ê tuxmê Kurda jî bidizin. Yan neslê Kurda jî hûn ê bidizin. Weyla. Çawa çêbû? Dibê fî ktîr kelîmat şamiyê hiye bil asl lotos dibêje a rast e. Bijar dibê kitikê kitikê çav belekê mêhvanê kûşê şevekê Kiti, e kitik pisîk e, belê. E bijar tu ji kwî derê yî? Tu ji kwî derê? Mustafa Mustafa dibê Kurd yekema netewa yekem netewa yekem in û zimanê wan zimanê herî giring e di Rojhilata Navîn de. Ziman nagê zimanê Kurdî. Firehbûna xwe de. Na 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 na. Ziman nagê zimanê Kurdî. Çê nabe. Dihok her bijî ji te re. Her bijî kekê min. Dihok bijar min min vîdyek vîdyek taybet li ser dihokê daxistiye ji mêj de te dîtî yan na? Bi mamoste Kerzan Bamernê ew ji Bamernê ye lê em li ser dîroka dihokê axivîn. Kevinbûna wê navê dihokê ji ku hatiye Şûnwarê Duhokê û torîzm li Duhokê te ew vîdyo dîtî te nedîtî. Baş veger li vê kanalê Duhok mixabin guhdan tune ne ê ev e rewşens tin got. Ne got kurd jî ne jî ne kurd jî bêj belkî ereb jî dibêjin dibê şensê min di her tiştî de reş e tenê di zebeş de spî ye. Kal derdikeve ew şens. Biger tê bibîne Besê besê dûv meqesê. Ev li ser çi tê gotin? Xweşê yanî rindê. Ha rîl derbas bûyî min got qey ew jî bijar e. E lîstok e erê ew lîstok çi ye? Min xwest ez nas kim ev lîstok çi ye? Bertîl keviran nerm bikin bijî Hemîd rast e. Bertîl keviran nerm dik. E û dimeşi sûka wê dimeşi sûka bertîla dimeşi. Ana hûn ma her bijî ji we re. Yek bi yek bijar ji Duhokê Hemîd Ji Tirbêsiyê. Camêrê Riyal, Riyal ez nizanim tişt ku ye, tu jî dinivîsîne, Mistefa jî nivîsand û kesnî din nivîsandibe wilo pendên kurdî. Ez ji xwe spas ji wan re, ez nizanim kanî ku kesî nivîsandibe. Ev bine çi xweş e. Çi isim Cabir navekî erebî ye ne kurdî ye Lotos. Lîstokek zarokên biçûk. Ez zanim, ez zanim ana tu rîl. Ez nizanim tu ji ku yî. Tu avrê. Avrînê tu ji Efrînê yî, wilo yî? Ana ev lîskên zaroka carekê min ji xortekî re got, di sosyal medya de û di van vîdeowata de gelekî jê hatîbû. Gelekî. طب من المقص بالكردي جاوبر لوتوس ne cabir caw cawbir meqes bi kurdî cawbir e caw bir birandin wek dibê berber berber bi xwe berber yani latînî jî heya stendine ev ko gotin jê ji kurda têbê wema giş kurda ya mara ême zanim birandin ma birandin çi ye ê ê wan berber yani çi ye wateya wê çi ye li cem wan. Ne ême koka gotinê em zanin bê kok em kî em kurd. Em zanin koka vê gotinê ji ku hatiye. Ê wan nizanin ew ji xwe re gotine ku lo gotinê ji kurda stendin. Îca ez berî a Hemîd û Bijar bixwînim min got ez ji wer jî dibêjim ku hûn bigiçêkin. Ev lîskên zaroka, lîskên zaroka ku hûn karibin bikin vîdyewat mayê çiqasî xweş be. Û hene di nav we de gelek hene hûn dizanin van vîdyewata çi lê hûn nakin karê xwe. Van lîskê zaroka û ji bo neyê ji bîr kirin wek anha Bijar û Riyal gotin bikin vîdyewat belav bikin. Ne li cem min, min negotî li cem min, hûn belav bikin. Em ê ji xwe re lê binerin. Zarokê me lê binerin, fêr bin di riya van vîdyewatênê xweşik Ya wê fêrî gotinî kurdî bibin, gotinî ki em nema bi cî tînin. Ê wilo bikin. Hemî dibê gotinek din heye dibêje cîrana berî malê bigire. Bijî. Cîrana berî malê bigire, mêvanê xwe jî min pirsîne ev ya ev ev pend xwe şik şîrove kirin. Ji ber ku tu malê bigire mala te çiqasî xweş bû cihê we û cîranê te hemxakê te cira wî nexweş be, serê te biêşîne, ew mal ber çavê te reş dibe. A herî herî girîng di malê de hemxakê cîran e. Cawbir erê lotos te danî cabir te o danenî min min nizanîbû. Ew cawbir e. Besê besê dûv meqesê Kevir gêr kir, bana mêr kir. Dem dem kêm e. Ev çi te daniyê ev car? Lotos dibê fî heybê Heleb ismu Ecabiriyê bi isim Cawbir illi huwe bil esas Kurd ya. Nizanim ji ber ku mane Heleb bi xwe Heleb bi xwe mane ew a bi ser dewleta yan mîrgeha Canpûlatiya bû. Ma Heleb kengî a Erebayê? Îca tê dibê Helebe Şehba yanî Îbrahîm aleyhisselam dibê çêleka kabû wilo reş û spî û niza çû wê dot dot îca bo Helebe Şehba. Min em dibên wê dot û em dibên çêlekê bidoş. Bala xwe dênê. Bi xwe din zimanek girîng û zimanek zimanek xweş û rind e û delal e. Ha demkin ji ber çêkirina vîdyowan ne mixabin mixabin bijar gog we karîba û ev lîstikên zaroka yanî em bêjin çend keç û xortên kurd we vîdyowatnî çêkirana Li her çar perçeyê Kurdistanê zanî wê çiqasî girîng ba ji zarokan. Ana zarok têvî heye, ez dihêlim zarokên min lê guhdarî bikin. Yanî di riya wê de stranî kurdî wilo xweşik wilo fêr bûne, stranê ê nû çêkirine. Ak dibê navê min Gîzer e, rengê min jî zer e. Û zarokê min dibêjin e çi mana xweş e. Ti zimanê kurdî derbas dike me jî yê zarokan. Ê Ew jî ew jî. Êne nakin. Ma ji ez çawa bê çi bêjim? Gotinek heye ez watayê nizanim. Kala binivîsîn. Belkî Hemîd ez û temaşevan ev aliyê hev bikin em zanibin. Heleb Helebliyan manaha Heleb. Ez îza mû Ez nizanim te çi xweşik nivîsand lê te dibê Heleb eşîra we Heleblî hoza we çengê miskê çûjik mûjik çi ye evelem evelem develem çi ye ev gotinek kurdî yan tirkî ye? Çengê miskê Ha ha tu dibê heger hemû ne ne kurd Helebê cê û kurd her tişt gelek ji destê xwe avêtin mixabin. Ka te çi danî hemî te danî cu curên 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 xwedê hemû ne şid û tayî ne cur. Çi çi ew çi wilo wilo tê nivîsandin yani ne ji gotina cir hatibe cir islûb haw şêw ne ji vêya hatibe. Riyal zazakî ye. Heger ku wilo be, heger ku wilo be ha, heger ku wilo be cir ji cir hatiye, ez wilo li ber dikevim. Gogê, yanî hawên Xwedê, kirdarişên Xweda ne hemû bi zorê û sitemkariyê. Nimûne wek ev ola kakaî ya Yarsan ya Kurdî ew dibêjin em bi ya Xwedê dikin ji ber ku em ji Xwedê hez dikin. Yanî ne çîroka tirsê yî. Em ji Xweda hez dikin. Ji ber ku em ji Xweda hez dikin divê ku her tiştê baş em bikin. Bine çiqasî xweş e. Yanî tu bi a Xweda dikê ji ber ku tu jê hez dikî. Ev kirina hanê ku tu bi a tu başiyê dikî û tu tiştê rind û qenc û ciwan dikî ji ber hezkirina Xweda bi gelkî girîngtir e ji ber ku tu tişkî bikî ji tirsa Xweda. Ji ber ku weya tu ji dilê xwe dikî, ji hinavê xwe dikî. Ya din ji tirsayî vê hawî. Ez em ez wilo li ber dikevim. Tiştnî din hebin, tiştnî din li cem wan hebe bera binivîsînin bêjin camê re. Navê te Rêzan e tu her hebî. Ser serê min, ser çavê min. Ez dibêm ji xwe tu her hebî zor spas ji te re. Ez dibêm şevbuhêr kilo bes e ji bo ez dirêj nekim û hûn bimînin di xweşiyê de.